خير القرون مواقفا ومثالا. Ew Ebû Muhemmed Ebdurrehmanê kurê Ewfê Zuhriyê Qureşî. Neseba wî diyehîte Pêxemberî eleyhî selat we selamet Kîlabê kurê Murreyî de. Her zî bisurmanet bît û tête îslametiyê de li ser destê Ebû Bekirî radiyallahu enhu dibêjin kesê heştê bû. Her du mişext bûna pişikdariya tê de kirî û ji wan şeş sehabiya bû yê di meclisi şûra de. Yê di Pêxemberê Xwedê eleyhî selat we selam mirî û ew ê ji wana razî. Hemîşe re digel Pêxemberî eleyhî selat we selam yê amade bûy. Paşî li Medînê di mirîtin û li muxbera Beqî'ê tête veşartin. Îmamê Usman radiyallahu anhu nivêjê li ser ketin. Mirovekê merd û zîrek û şehreza bû û ji bazirganê di here mezinê sehabiya bû malekê gelek hebû. Hemî rêkên Xwedê Teala de bêy hejmartin malê xwe tê de serf kirî. Êk ji mezintirîn başiyên wî ew e ya Îmamê Muslim veguhastî sehîha xwe de ku Pêxemberê Xwedê aleyhî selat we selam di şerê Tebûkê de nivêj li pişt wî kir. Her wisa ji başiyên wî Pêxemberî aleyhî selat we selam dua bo kirin ku Xwedê Teala selsebîl û ava kaniyê di biheştê bidete wî. القرون مواقفا ومثالا تبعوا الرسول إذا.